Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê musulmana pîrekek hatiye ba Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotiye ya Resulallah diya min rehmet kir û hinek rojî li ser hebû, hinek rojiya xwe negirtibû. Eceba ez karim ji bedela diya xwe de rojî bigirim? Pêxemberê me aleyhisselam got eger deynê diya te hebana tî dê an na? Got ya Resulallah got deynê diya min hebana ez î dim. Ê got rojî jî heqê Xwedê ye, deynê Xwedê ye, Xwedê deha layîq e got yek deynê wî bi cî bênê. Ê ji bedela diya xwe de rojî bigire, rojiya diya te da li ser rabê. Gotiye pekî ya Resulallah diya min heca xwe jî nekiribû. Ez karim ji bedela diya xwe de hecê jî bikim? Gotiye dikarê ji bedela diya xwe de hecê jî bikê. Demek kî wextê diyayekî bavêyekî rehmet bikê û hinek rojî li ser wa hebê weya heca xwe nekiribin û hec li wa ferz bûbê, zarokê wa karin ji bedêla wa de wê rojiya wa bigirin û karin ji bedêla wa de herine hecê weya însanekî ku karibê herê hecê mesela û nikarin herine hecê ema hineke dî jî bi wekaletê bedelulhec oleraq karin wa însana biwekilênin ew însan heca bavê wa ya de heca diya wa bikin. Yanî di her di îbadetî te çê nabê ema Pêxemberê me aleyhisselam di rojiyê de û di hecê de cewaz daye ku însan ji bedêla diya xwe û bavê xwe de rojiya ku li ser wa ye bigirê veya heca ku nekirina heca wa bikê. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.